Ku va teyarî hane ku tên keşafê li ser vî gelî tên rastî rojeke tarî ye li ser Rojava taybet. Lê ema Tirkî di alana xwe de neketî tiştî hanî ku vê demê de tedî erdhezandinek çêbû ew li gelê xwe nafikirê çi li vî gelî dibe lê ema hîro Em dinêrine teyarê xwe tê li gelê sivîl dixe. Şekî bi şexsiyeta xwe digerê û di dewleta xwe bes difikirê. Li gelan nafikirê. Li îsanê di bin erdê de nafikirê. Di vî rewşî niha de vî erdî nafikirê. Yani mesela va îsanana ketine bin vî erdî nafikirê. Niha di vî rewşê de niha şerî hemû gelan dike. Ne şerî gelê xwe jî dike û şerî hemû gelan dike. Yanî halê îsanetiyê hey ranabin. Yani demê halê îsanetiyê ku wextê halê îsanetiyê ku wextê ku yek ku kê pêşnêrîn bike ew ya li pêşiya astengiya çê dike. Dewleta faşîst, dewleta Tirk Erdogan ti dewleta ê ku li hemberê bisekinê ku vê re bê yanî ev çi kar e dikî lê kes nabêjê. Eno rastiya tê de heye. Em bên ser zor û zehmetê vê dawî ku hatî kirine, ew zilzalê ku hatî em bên yanî li dewletê dinyayê gîte hate kirin. Dewleta Tirk heta vê nuqtê, heta va nuqtê dawî musaedatan refd dike. Xasetan ji hêlê Kurdan re wek dewleta Efrîn li Cindirêsê. Hemî milet berçav e. Zirûfê herî zehmet a. Bi hezaran dengê zarokan di bin wan seqefan de te ye. Dewleta Tirk careke din li Rojava bi yanî çekê xwe hane ku mirovan, însanên sivîl hedef digire û şehîd dixîne. Em dibin em weke dayikeke Kobanî em vî tiştî şermezar dikin. Êdî bes e ji dewleta Tirk re. Dewleta Tirk bi hezaran gel li poqa wî di bin seqefa de maye hîn jî nasekine. Yanî em bang dikin însanên hane ku rast bi însanetî re ne. Rast bi fikra xwe û xeyalê xwe ku însana ji bin destan derxînin, ji zor û zehmetiyê derxînin, hîro ew însana bêdeng mane. Yanî em wan însana şermezar dikin.